Bismillahirrahmanirrahim. Gelê insana şikan behsa şükürê bikin. Şükür çi ye? Em çiqa şükür dikin? Gelê insana vê kaniyê kaniya belê ye. Ez piçûk bûm çikiya min li vî gundî derbas bû gund ha li wî alî ye. Ji vir hinkî dûr e. Wê çaxê di 50 50 de vê kaniyê çêkirine. Gundê Belê 120 130 mal bû. Û havînê hate dinya xweş bû. Zivistanê, di berfê de, di sermayê de, di qeşemê de, bi şev, bi roj sirekî alvan dira pîrek bûn, dihatin û diçûn û dihatin diçûn. De diçûn. Cê bike texmînen cê du bek kîlometrekî heye zêdetir jî kîlometre nîv. Wê werin tirimekî av dagirin. Wê werin tirimekî av dagirin wê wê bibin mesela hat bir da wê wê bibin mesela jorê mesela. Deca baran e, dişimite. Sala wan ji piyan dertê, serma ye. Îcar li vê derê pîrek çiqas tu dihatî ji pîrek bûn çikî mal e û pîrek bûn xêzik bûn dewamî dihatin tu wê. Heta havînê a li van dere kuçika çêz li havînê li van dere kuçika çêz dikirin. Cila li vir dişûştin ser van dirîkan radixistin cana bayê cila dixist cila dibir. Heta serê me em salî sebî bûn serê me jî li van dera dişûştin mesela hanî. Îcar îro vê kaniyê ava wê diherike. Ema kes nayê kes nayê dora vê kanî avê nabe çunkî li malê her kesî îro îro av heye em mislexê vedikin av heye em mislexê ve adin vedikin ava germ heye. Hani Dibê ya Xuda ta Kur'an da leyîn şeker tu ez ê den nekim şükür bikin ji bike nimetê xwe zêde bikim. Gelo hema em li avê binêrin av heyat e. Îro av malê me timama da heye em çiqas şükür dikin ji bo vî avê tenê ku av ketiye mala me. Wellahî ji bo ku yek were zû tilmê xwe dagire, dinyakî dihat kir digot mêvanê me hene, digot sebî digire, sebî dergûş hizayê wesayre, ji bo ku zû tilmê xwe dagire bibe mesela anî. Îca wellahî em ketine rehetiyê, wellahî em bi her awayî ketine rehetiyê di xwarinê de jî, di vexwarinê de jî. Feqet ji ber ku hema sûd dewam lê em bercor dinêrin, bercor dinêrin, em hînkî rehetiya nabînin. En en nîmetê mezin av e. Îro li gelekî dewleta li gelekî ciya av tune, ava qirê jî dixwin mesela nê. Ava bîrahê dixwin em em ketine vê rehetiyê em şikir nakin. Wellahî ji Rebê alemê re çiqa em şikir bikin hin dike. Îca hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetê xwe dabin.